Hindek kes devera Vienna li wilata Virginia bi navê bajarê dar û bar dene nasîn. Şehrdar Jane Simon dibêjit. Xelk li Vienna gelek kêfdar e têt û her demê darek bihête birîn dibîte xemeka mezin. Tu dizanî em gelek gelek karekî zehmet dikin da hemî dara biparêzîn û em her dem darê dinî çînîn. Vienna tenê bajarê Amerîka nîne ku bi bajarê bi dar û bar tête nasîn. Pitir ji 3000 bajarê bi dar û bar li Amerîka hene. Cihê dilxweşiya min e alaya bajêrê dara bidine cênî. Heta ku ew nav li ser deverekê bête danan pêdiviye çar şerta cih bînet. Zêrevanê daristana li Virginia Jim McGlone dibêjit. Ya yekê renge qanûnek hebitin ya duê pêdivî bi desteyeka çavdêriyê heye ji bo xizmetkirina dara li nav bajêrî, pêdivî her kesek du dolara xerc bikin ji bo parastina dara û çavdêrîkirinê û li dimahiyê de em pişikdar bên li roja ahenga dara. Vienna devereka ku gelek çavê xwe didete dar û bar a, ji ber hindê ev e heft sal e li dîf êk bi navê bajarê bi dar û bar tête nasîn. Harîkarê berpirsê bax û daristanê li bajarê Gary Lawrence dibêjit. Her darek bê teladan êk li cihê wê dihête danan û ji ber wê çendê bajêrê me bajêrê dare ye û çi tiştê giringtir niye ji dara li bajêrê me. Mezintirîn dara vî bajêrî dareka beriyê ye ya sala 1680 ku bi alayekî û dirîşmekê hatiye nîşankirin. Lê Jim McGlone dibêjit her dareka vî bajêrî ya pîroz e, hem ji ber ku bajêrê dixemilînit û hem jîngehê diparêzit. Dar hewayê paqij dikin û rengê jiyanê xweş dikin û jîngehê diparêzin û çavdêriya wan li cihên bazirganî diviya xelk pitir wextî bo tirxan bikin û pitir parey bo xerc bikin. Boyd Post darnasek e ku karnişîn bûye û ev e 39 sal e li Vienna dijît. In addition, the leaves in the summer tend to take a lot Zêdebarî of hindê dust. li havînê dar harîkariyê dikin di paqijkirina hewayê de û herwesa di paqijkirina avê de û oksîjînê berdest dikin û gaza karbonê ji hewayê dikêştin û ev e baş e bo saxlemiya mirova û jîngehê. They're healthful, they're cleaning and they're very desirable for the environment. Ji ber ku ev dar û bera bajêrî ciwantir û jîngehê saxlemtir lê dikin, gelek kes dibêjin baştirîn cîran dê her dar û bar bin. Bînerê hêja ev e raportek bû ku li Dengê Amerîka hate belavkirin.